ئێمە میللەتەکی مەزڵومین. ئێمە میللەتەکی مەزڵومین. ئێمە لەگەڵ هەموو عالەمی دونیا شتەکی عەداییمان نییە. لەگەڵ هەموو کەس دۆستین. Êvara bi xêr. Ez Mihemed Hac Hemo ji bajarê Amûdê me. Îro çardê meha siyayê roja rojbûna Seydayê Berzanî ye. Em dixwazin di van çend xuleka di li ser gelek nuqteyê giring di jiyana Seydayê Berzanî de şîrove bikin û bînin ser ziman. Seydayê Berzanî li gundê Berzan ku dikeve Kurdistana Başûr de dema ku dijmin Kurdistan kir çar perçe em jê re dibêjin Kurdistana Iraqê. Gundê Berzan li bakurî Hewlêrê dikeve. Ev gundaya me şêxak lê hebû. Ew me şêxe tabiî malbata Berzanî bû. Ji bav û kala di ewan serpeştiya wê dikir. Tê di derzê olî didan. Taban ev derzana ji bo wek perwerde, wek terbiya dînê îslamî bû. Seydayê Berzanî divê di vî gundî de hatî dinyê. Hikmeta xwe û zanebûna xwe û mêraniya xwe ji wê deverê distend, ji Çiyayê Kurdistanê û ji wan dersên ku ulemayê dîn ê îslamî didan. Taban berî ez bêjim ji bo nav navê wî Mistefa bû, leqeb hat kirin Mela Mistefa ji ber xwendina wî nî olî. Mela Mistefa kurê Mihemed Ebdisselam û Ebdirehman heta digê Mesûd. Yanî kalkê wan ê ewil navê wî jî Mesûd bû. Ev kesayet ji biçûkaniya xwe de tê dat xuyanîkirin nû jîr e, xwedî bîr û bawerî ye, xwedî nerîn e, musteqbelî cem hene, qurtbûnek laş li cem heye. Yanî quwak cesedî tê dihat xuyanîkirin. Gelek nuqte gelek nuqte di heyata wî de hene. Em dixwazim bi kurtayî yeko yeko bêjim bê çi di jiyana vî kesî de heye. Jêderê min pirtûka Kek Mesûd e. Dibêjin di sala 1916 de ew hat kelifandin dema ku Osmaniya xwestin Ermena qir bikin, hat kelifandin bi bibe serokê 300 pêşmerga û herin alîkariya Ermena û wan ji qirkirinê xelas kin, rêzgar bikin. Heta ana neviyê wan hene li Kurdistanê dibêjin du Seydayê Berzanî kalkê me xelas kirî ya bavê me xelas kirî. Di sala 1919 de ew sal ji Seydayê Berzanî re bû wek tecribakê ino bibe qaidkî eskerî emrê wî wê gavê dibû 16 sal. Tevlî 300 pêşmergî tevlî şoreşa Şêx Mehmûdê Hefîd bûyî çûyî alîkariya wî. Dema ku şoreşa Şêx Mehmûdê Hefîd li dar bû, hat kelifandin ku gihere munasera wî bike, alîkariya wî bike. Di sala 1920 de ew û birayê xwe Şêx Ehmed, Şêx Ehmed jî bi rastî ê gogil dîrokê vegere, ew jî ne kêmî Seydayê Berzanî bû. Ji ber di kitêbê gog me dixwendin wek dijmin timî ser me dinivîsîne û ser me dibêje, me gelek cara xwendiyê û dihat xwendin di kitêbê tarîx de digon Şêx Ehmed Berzanî Rec'î. Delîlê ku xurtbûna vî kesî bû û gava ku dijmin ji yekî nerazî bi, di du xuyanî kirin û ew kesaya xwedî xwe û mebadê xwedî xwe û qiyemê xwedî xwe û xurtbûneke di wechê vî dijminê hate. Fe ew û Şêx Ehmedê Berzanî û birayê xwe çûn Kurdistana Bakur ji bo tenzîma şoreşa Şêx Seîd. Di vê nuqteyê de ez dixwazim bêjim ino ev malbata ya ne devera xwe tenê di difikirîn yan raman dibûn. Hema wan perçê din bû jî gava ku giçûyê alîkariya Şêx Mehmûdê Hefîd, çûyê alîkariya Şêx Seîd em jê derdixin ew em jê nas dikin, em îstintac dikin ino malbatek netew e, xwedî xwe û fikrek qewmî ye, xwedî xwe û fikrek teherrî ye. Di sala 1931 de û heta 32 di întîfada Berzanî li Ula jêr dibêjin, 31 û 32 întîfade li navçeya Berzan çêbû. Ewî qiyada mihwerekî pir xurtî dihat êrîş ser wê mentiqê, mihwerê Mêrgesor û Şêrewan. Wê demê Îngilîz bi quweta xwe xurt dixwest gundê Berzan têxe bin îhtîlala xwe de û wan tine bike. Bi tinekirina wan jî nas dikirin ewan û rejîma Iraqî wê demê nas dikir ku qirkirina wan qirkirina miletê Kurd e û gelê Kurd e. Di sala 1934 a de ew û birê xwe dîse Şêx Ehmed berê xwe dan Tirkiya û netîca mufadata bi Îngilîz re ew nefî kirin Silêmaniyê deh sala. Di duwazdeh meha hefta de di çel û siya de bi alîkariya partiya hêwa wê çaxê hebû, ji Silêmaniyê berê xwe da Îranê û di nefsa salê de yanî di çil û siya de wî berê xwe da Berzan û xort dan dora xwe û şoreşek li dar xist 3000 pêşmerge di bin sîlah de û gelek mentiqe wê çaxê rêzgar kirin di sala çil û siya de. Bi rastî di van dema de rejîma Iraqî gelek wefd û şand dişandin cem Seydayê Berzanî ji bo mufawedata û ji bo wan bisekinîn. Di sala 1943 heta 45 dîsê Seydayê Berzanî îlana şoreşekê kir. Ji bo ku mafê xwe dîsê ji rejîma Iraqî û menatiqê xwe wek ku dibêje bêtir hukmê zatî wê çaxê dixwestin. Lê timî û timî dijmin bi alîkariya hêzên ji derve bi alîkariya navçeyê eşaira dixwest qedayê ser vê şoreşê û heta me gelek cara di radya jî dibihîst digot temerrud. Bi rastî gava ku gotina temerrud dihat gotin em ke Kurd em aciz dibûn. Bes gava ku dibê temerrud yanî yek vî tiştî qebûl nake. Ev hukmê li ser heyî qebûl nake, temerrudê li ser dike qebûl nake. Di mefhûmê wan de temerd bû, mefhûmê me de ê me teherr bû. Em ê vegerin ji çel û sisiya heta çel û pênca wek me got îlana şoreşek din kir Seydayê Berzanî. Lê mixabin ew şoreşa ya bi ser neket, netîca gelek xîlafat di nav eşaira de hebûn. Seydayê Berzanî di yazdeh meha pênca de 45 de xwe vekişand û berê xwe da Kurdistana Rojhilat an Kurdistana Îranê. Di wê demê de Rehmetiyê Qadî Mihemed îlana Cemhûriya Kurdistanê dikir û Cemhûrî bi alîkariya Îttîhad Sovyetî îlan kirin. Seydayê Berzanî bû wezîrê dîfa di Cemhûriya Mehabad de. Di sala 1946 de bû li Çarçira îlana Cemhûriyê bû û Seydayê Berzanî bû wek dibêje wezîr dîfa û ritba general wê çayê stand. Gelek dibêjin çû Rûsya û stand û gelek dibêjin ritba general ku de stand. Di wê demê de Qadî Mihemed û quwa eskerî ritba general danê. Û di eynî salê de jî ez ji bîr nekin di hedesê giring çêbûn. Yek jê îlana Partiya Demokratî Kurdistanê Iraq mutemerê xwe çêkirin û îlana hizb kirin li wê dikê û di eynî rojê de jî Serok Mesûd ji dayik bû di şazdeh Abê de di sala 1946 de. Piştî lîskê duwelî ku hatin kirin li ser Cemhûriya Mehabad û Azerbaycan, Cemhûriya Mehabad hat herifandin di sala 1947 de. Emrê Cemhûriyê 11 meh bû. Tarîx şehadetê dide ku ew cemhûrî, cemhûrîk tevî ku nih bû, fetî bû lê gavne mezin davêtin. Gavne alî avakirinê, alî hedaretê de, alî mafê gelê di nav wan de. Fe evaya bû nimûne û ji miletê Kurd re. Inu û da xuyanêkirin nefsiya miletê Kurd çi ye, tebîa wî çi ye û çawa ye. Em ê vegerin piştî herifandina Cemhûriya Mehabad, taban gava ku mero dibê herifandin bi kul û hêsir û êş ji dil mero dibêje herifandina Cemhûriya Mehabad. Dibêjin wê çaxê Qadî Mihemed got ku ez ê xwe radestî rejîma Îranê bikim û bê dilî Seydayê Berzanî bû. Seydayê Berzanî xwe radestî wan nekir û dest pê kir ew û 500 pêşmergê xwe berê xwe dan Îttîhad Sovyeta berê. Navê kirin Rihle Tewîle Eşşaqa El ew û 500 pêşmerge bi hevdûrê berê xwe danê heta gihan çemê Araras û çem derbas kirin û ketin Îttîhad Sovyetî. Li Îttîhad Sovyetî wê çaxê Stalîn serokê Îttîhad Sovyetî bû. Di tarîxê tê naskirin Stalîn bi quweta xwe û bi zoriya xwe û bi tehdeya xwe gogit kir. Ji domê wê teamlî teamil bi van kesar kir. Piştî Stalîn miriyê hepkî wedayê wan çêtir çêbû û dibêjin Seydayê Berzanî li wê dikê jî ji niv di dest xwendinê kir û emrê wî 45 sal bû. Em ê vegerin di tarîxa 58 de. Berzanî berê xwe da Romanya. û reîsê Romanya îstiqbalayî kir wek zeîmekî Kurd. Tiştine di tarîxê tên zikirandin li vê mesîra ku giçûn berê xwe dan Îtîhad Sovyetî, carekê sehefîkî yabanî ji Seydayê Berzanî dipirse divê tu natirsi ku gi murafiqê te te bikuje. Dibê vê pirsê ne ji min bikin ji ê murafiqê min bikin. Ji murafiqê re dibêjin vê pirsê jê dikin dibê wilo nake bala te tu wî bikujî ya wilo ya ixraat madî wilo wilo dibê çilo ez ê wî bikujim got wî heyat dayî min. Ê sehefî dibê çilo heyat dayî te? Dibê di mesîra me de a tarîxî de a got me berê xwe da Îtîhad Sovyetî ez birîndar bûm. Min ji birê xwe re got birê min bi min re bû. Min got elmê kesî nekin herin ê me ê mirinê me. Dê piştî fetrakê çûnin Seydayê Berzanî wek li wan vegeriyayî tefequd wan ka filan kes dibê wela birîndar e, birî dibê birîndar bû û gotî herin ilmê kesî nekin ez ê bimirim ez ê mirinê min. Dibê Seydayê Berzanî lê vegeriyayî û raştî min û ez xelas kirime. Ê jiyan dayî min çilo ez ê xiyanetê pê re bikim. Dema li Îttîhad Sovyetî man wek me got Seydayê Berzanî xwend û her fetrakê jî riya xwe bi wan pêşmerga dixistin û diçûn datin cem hev. Di sala 58 de Seydayê Berzanî vegeriya hat Qahîra û em zanin û wêne jî hene Cemal Ebdinasir îstiqbaleyê kir û pê rûnişt û tewasil bi hikûmeta Iraqê wê çaxê kirin. Piştî şoreşa 58 vegeriyan mentiqa xwe û vîdeo jî hene wê çaxê vîdeo ne milewan bûn yanî reş û spî bûn. Tê xuyanîkirin bê çi îstiqbalek ji cemîê miletê Iraqê ji mukewînatê wan teva Kurd, Ereb, Aşûr, Kildan bi cemîê edyanê xwe derketibûn pêşwaziya wî û gelekî kêf wan dihat bi hatina Seydayê Berzanî. Lê mixabin dijmin timî xapînok. Seyda xapandin. Ji ber wilo Seydayê Berzanî ji 61ê dest bi şoreşê kir, şoreşa Eylûlê. Ew ê şoreşê berdewam kir heta sala heftê. Hikûmeta Iraqê neçar bû gogê îtîrafê bi mafê gelê Kurd bike û beyana 11 Azarê di sala 1970 de emze kir. Lê dîse înqîlab li wê beyanê kirin û nebirin serî. Yanî binûdê beyanê beyana 11 Azarê marûf in yek jî nebirin serî. Ji ber wilo serokê netewa Kurd Berzaniyê Nemir neçar bû dîsê rahişt çeka û sîlah û di wechê hikûmeta Iraqî de ji niv de dest bi şoreşê kir. Wê gavê demek xurt ji Îranê di riya Amerîka re dihat dan Berzanî. Muamera Cezayir di sala 1975 de kir gog Iraqê dev ji Şetil Ereb berde û kir gog Iraqê dev ji gelek xaka xwe, axa xwe berde û bide nîzama Îranê ew bide dewleta Îranî ji ber wilo wan jî yanî rê li ber çekê ku ji şoreşê re dihat girtin û hiştin ku gi şoreş biherife. Lê di wê demê de Seydayê Berzanî berê xwe da Amerîka. Li Amerîka ew û Serok Mesûd û. Rehma Xwedê lê be, gorbihişt be Îdrîsê kurê wî li wir bûn. Tewcîh da wan û ser di bin destê wî de şoreşa Gulanê dest pê kir. Gava ku gi şoreşa ew muamera Cezair li Kurda hat kirin, alemê tevî digotin Kurd nema. Kurd nema, şoreş nema, piştî wê şoreşa Gulanê a pêşketî a teqedimî yanî dest pê kir di bin nerîna Seydayê Berzanî de. Seydayê Berzanî di yekê meha sisiya de çû ber dilovaniya Xwedê û ew li Şino ez dibêjim Şino bû, li gundê Şino li Kurdistana Rojhilat hat veşartin û piştî ku gi serhildana 92 bi ser ket, wê çaxê cismanî Tahir û Mubarek anîn li Kurdistanê li gundê Berzan danîn. Ev bi rastî min xwest ez gelekî kêm bikim, yanî bi kurtayî ez van tewarîxa bînim ser ziman. Lê xal ne hene meriv dixwaze bêje timî dijminê me dixwestin wek ku dibêje van rimûza vemrînin. Di demekê de li ser Seydayê Berzanî gotin însanekî olperest e, rec'î ye û ev daxistin nav gelê xwe û şerê Seydayê Berzanî vî rengî kirin. Demekê gotin jêr gotin ku milê sor yanî bi mana şuî. Evê jî gelekî gelekî di nav gelê xwe de taban em ê bêjin di nav gelê Ereb û Îran û gelê Tirkî de bi vî rengî şerê Seydayê Berzanî kir. Lê em dibêjin rêbaza Berzanî. Tu ji kîjan Kurdî re bêje dema bê ji rêbaza Berzanî min rêbaza Berzanî çi ye? Berzaniyet çi ye? Berzaniyet di dereca ewil de hizkirina gel û axa xwe ye. Hizkirina miletê xwe. Yekitiya miletê xwe daîmen diparast û ev nimûne jî hene dema ku ki partî li Sûrî bû du perçe, yemîn û yesar çêbû û wilo hat tesmiyekirin. Em karin navê wan î dûdirêj bêjin bes wilo di nav milet de hat tesmiyekirin bi yemîn û yesar. Wê çaxê Seydayê Berzanî şand dû herdwa û got divê hûn li hevdû vegerin ji ber îro ne dema ku em şerê hev bikin û me gelek tade dîtiye di gava ku em perçe dibin. Wê gavê mero çi istintaj dike ino Berzaniyet rihê wî yekitî bû. Rihê Berzaniyetê yekitî bû. Rihê Berzaniyetê tedhiye bû. Me anî ser ziman di navçeya Berzan de, di mentiqa Berzan de Şêx Ebdilselam ew devera xwe par kir li gundiyê xwe û her yek wek hevdû bi mana tetbîqa ew mefahîmê ku me digot îştîrakî me digot nizanim çi ewî li cem xwe bêyî ey tişt mafê gelê xwe day. Berzaniyet yanî rihê netewiyê. Rihê netewiyê îro çi ji me dixwaze? Bi rastî ne ku em şiareta van kin, em di vê wexta han de em xwe nêzîkî hev bikin, em wan gengeşê di nav me de, xerbeta di nav me de, gotinê di nav me de em bidin alî, em bihawilînin ku em xidmeta miletê xwe bikin. Wek Seydayê Berzanî timî li xwe dinarî, digot ez xadimê miletê xwe me. Di dawî de bangek me heye. Ê hezkirê Berzanî û ez yek ji wan im. Taban gava ku zû dibêjim ez yek ji wan im. Ez banga min ji her kesê dibêje ez hezkirê Berzanî me û em tev hezkirê Berzanî ne. Di roja wek îro de çardê meha siya de her salê bi vê bûneyê darekî wilo wek zikrak ji mirov dimîne wek mirov biçîne. Ême me kiriye dara zeytûnê. Kî kulîlkekê, darekê deyne bê wela ev bi munaseba rojbûna Seydayê Berzanî bavê netewa Kurd wek wefadarîkê jê re mala wî ava û saeta we xweş be û kêmayê hebe li me negirin. Zor spas ji bo we teva.